بله تماشاوان نیجا دوی بابتی ده ام هول ددن و که روداو هم نرینا پارتیین اپوزیسیونا ترکیه پارتیین سیاسیین اپوزیسیونا ترکیه ورگرن هم جی نرینا تمام پارتیین کردستانی ورگرن مثلا هل بجارتنا زمان کردی دجبوی زاروکین کرد سکرتری گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستانی برز مسعود تک لكردستانية الباشورية كردستانية أبدا مكة نهال استوديوية ميواني منه تبخير هاتي برايستك سپاس كلك ممنون بيقومانا مي بحثا زمان بكن لي استخوازم بريا و سدما هاتنا و ببرسم لفر و هفديتن كرن لقل سروك بارزاني هون رونشتن لقل آليين دنيين سياسي دانوستن دنيين و چيبون دوی دمي ده سدما أرمانجا هاتنا و چبو جوان هفديتنا سدما yani Armanca hatırname eve bu ku demek ki durudureş ku vakta korona dest bekir jiber naxoşi u jiber hindek astengi emni karman varan le Kurdistani legal aliyindi guftugô bikin u kabzanan revşawana u revşa xwe agadari bidine wana bel le ev çeki medit ku le Kurdistanê çeki korona Kem bu ya o le Türkiye şehidiydi ber bir kemune verdi. Ama fırsat ditme derfet dit ko ama ben levederi legal partiyen siyasi legal Serok Barzani guftugô bikin o biru bawarî xwe pêşkêşê wan bikin û pêşniyarê wan bêgirin ka avana çi difikirin çi nafikirin ji ber ev e ku xwişka min îro bi rastî Pırsa Kurt le Kurdistana Bakur, Pırsa Kurt le Kurdistana Rojava, o le Kurdistana Başur tevliha buya. O gelek tevliha buya. Serva babeta tevi axifin? Bele yani serve babet eme biri bavriya xuma jbo kak mesut peşkeş kirme jera got. Ev ji biri boçun xu o gotun xu peşbini xu jimara got çava dibine çava nabine. Veki çava dibine u raşbinin lehemberi ravşa bakır geçbinin. Yani hakkı kak mesut nine ku raşbin be kak mesut ve her geçbin be yani jiber amci hakkı mecinin nine ku em raşbin ben hakkı me eve ku em realist bin yani Ali lavaze tevgeri xu Ali kurti tevgeri xu gere her liber çaveme belli ve her tim eme imanman be serketini gelime ben imanman serketini heza gele xwe divê varî da divê em her divê geçbin bin divê revşa xwe jî baş têbigehîn ev nayê vê manayê ku em reşbin bin em geçbinin ve behsa hilbijartinan hilbijartineke pêşwext egera hilbijartineke pêşwext û helwesta partiyên Kurdistanî kir gelo tiştekî nû hebe yani mijara me taybetî li ser hilbijartinê nebû بگشته ما بیرو باوری خو پیشنهاد خیلی سر روشا سیاسی لیترکیه و کردستانی که تیشته که مدیتیه و تیشته که ما زانیه و پیشنهاد خو ما جرا گوت بله او جبری باچینه خو گوت جا تکیز لیوه کر که یکتی هزن کردستانی شرطه yani kiliti çare seri yekti amaya Kurt ber her tişte divi hezet xo halveste xo yek ben heze xo yek bikin. Bale. Jibo ve armancêş xwe we hevgirtin çêkiriye niha li gel çend partiyên yên Kurdistanî. Hûn gîştine ku derê di wê meselê de we tu projeyek daniye pêşiya xwe? Ew kar xebata me teqrîben 2 sal berî dest pê kir. Hingê korona ew qasa bilind nebû. من بریار دابو کو 2 سال بری من بریار دابو کو لی Diyarbakır civine ki berfere çekin legal aliyen deyin siyasi o kesayeti o hizin demokrat livederi yektiya xo hafkariya xo rabgeynin li ber ave korona berbalav bu korona kambax ne işte ev bernameyi xo cibe ki li peyvendiye me her berdavam bu لهنك مناسبة إما داخلياني مشترك بلافكر هالوست مشترك ما دست نشان كر هالوست مشترك ما نشان دا في آخریه کو کرونا بشكل كم بيا ما تشا دانستاندن كر دانستاندن ما هر بردوام بل سر أونلاين بول سر زونه بول
لی و آخری ما دانستاندن روبرو جد دست بکریه لی دیاربکری دو جارا سه جارا ما دانستاندن روبرو کر ام geçtiğine noktaya ki penç aliyen siyasi ام geçtiğine noktaya ki ev noktaya meclip lisar xabata neteviye lehenek merv rastı beje ne ve ne şere çetire le lisar xabata demokrasi le Türkiye o halvesta mer derbare ve o beşler bunyan beşler ne buna xabata demokrasi le Türkiye'de عندك ناكوكيمة هنا دواريدا. أم أفتشتاجي ويك نورمال دي بنج برا ويك إما بارتيين جدانة ريخستنين جدانة تشتكي سورشتيا تشتكي تابية كو بيرو بوشنين ما بيش نار المجدامن للسر بقيشتي لسر نتوي كورتو برسا نتوي كورتو برسا چارا سريا نتوي كورت أم كوكن ولهم لهواتنا. وكا پسکه پارتیا سوسیالیستا کردستان هونه بشداری هلبجارتن هم ببن اگر هاتو هلبجارتنک چه بو چه بتنه به چه جیدنا و هف پیمانیه که ده وگاوی اگر لی پیشادم بایرک usamazdan nakavmet وگاوی halvesteme eve ku am beşler hılbijartını Kurt ve beşler hılbijartını ve jiberawe ku av hılbijartın hılbijartını peşu cudatere hılbijartını beri cudatere البر هناك خوي يك روشة اقتصادي تركيا جل خرابة بر خرابية ديشة يا دو كمية آك بارتي وهاv شريكي في مهابة روباري جلك برس كريكين كمالايتنا حتى تكارن بيجن روباري قيراني كورن قيراني سياسي قيراني اقتصادي ويلي هاتيكو او البجارتن بچکی بری گرینگتر به جداتر به گرینگتر به مسئله دیجی براستی ترکیه جبر اکاتی کردستانی باشور داگر کریه ل کردستان سوریه داگر کریه و ل لیبیاجی تکیه تنگاسی و ل همه دوری کتیه تنگاسی بگشته رژیم تنگاویه حکومت تنگاویه Avcı derfete ki jibo ve ki bo kurdaya yani çun çava derfete av sisteme ku serokati devleti Türkiye yani penca ba izafe yek vale kiriye ku dengi kurda bahatır ve arziş dengi kurda bilintir be ma je avcı ciddi helbijartına peşirli şeradari Türkiye jimedit le İstanbul, le Ankara, le Adana, le Mersin şeradari hem desti AK Parti'de bun. Le beraber ki Kurda pişkiriya xoda ev pişkiriya xoda CHP ev şeradari ketiye dest CHP. Ve nişanlıda ku Kurt edi kilita serkeftene her ali desti Kurdaya. Yani evci nişanlıda ev rapırsiyle millete de ev hatiye çekirin nişanlıda ku evi van rejay denge van hemen müsaviye hatiye ve keve Kurt kijan aliye de bişket Kurt serkeve jibona ve yekici Kurt bu gor bir bağırıyor ama peşniyare mecavayım Kurt ser henek halı müşterek netevi o henek Armancın mafi mro yan davin kirna mafi mro mafi bir bağırı derbirine bir bağırı hendek mafin demokratik Kurt reke veli pernameyi xu peşkeş bike kijan ali hazır amade ve ku legal kurda bida u bistine merv pera konçuna cem CHP ji ve hevditinek legal CHP kir ve bahsavan tiştakir beli ma bahsavan tiştakir le tişteki mazın yani tişte gerinktir ma CHP ra got nav kurda da gotun eke ya ma jera aşkara got yani nav kurda da gotun eke am kurt bejin sad rahmet kefendi ziberi sad rahmet kefendi ziberi yani am tuhazın vakta ku şu avana dibinin am tene iktidar da salat amen am bibne da salat CHP ve serkeve mecbur juan ragot eğer hun serketin edi mecbur nekin ki am bejin sad rahmet kefendi ziberi yani am mecbur nebin ku ام سبب دو سبب بیشتر که والا اوی کجا پاتیا جی آکیپا خرابتر بیا. جبونا وی که جی ام نخوازم بیشتر صد رحمت کفندر زبریم. هندک تاخازن منه
daxwazên me jî ya ne damezrandina devletê Kurdiya ne damezrandina ev hinek daxwazên netewî demokratîk û seretayê çi ye nasandina nasnameyê Kurdî nasandina zimanê Kurdî bi kar anîna zimanê Kurdî di perwerdeyê de di daireyê de û azadkirina xebatên partiyên siyasî û komelên siyasî ku navê wan Kurdistanî ne û hindek xalindî müşterek ku bo damezrandin bo danana û civêjîkirina mafên mirovan û mafê demokratîk. Belê birêstek mi gotina te birî lê Kiliçdaroglu bi xwe vê dawiyê got ez bi xwe jî ji gotina Kurdistanê acizim we behsa vê yekê ji wara kir? Belê me got Kiliçdaroglu aciz e em jî gotina Kiliçdaroglu acizin. Yani xazî Kiliçdaroglu ev lê bahsa Kurdistanê bahsa milletê Kurd di nav Tirka da bikire. Yani ev Merut Karabêje binbest siyasetê Tirkiyeyê. Siyasetê Tirk tên Kurdistanê bahsa Kurdistanê dikin. Ji me re ne ew e em xwe dizanin û em daxwazê xwe dizanin. Pêwîst nake Davutoğlu, Alican, Kılıçdaroğlu yan serok cumhur were bahsa Kurdistanê ji me re bike bahsa milletê Kurd bike em xwe dizanin. Şart ev ku avana herin li Qayserê bikin, avana herin li Ankara bikin, avana herin ev ciyê ku Tirkara bêjin. Belê ji Tirkara bêjin ev ciyê ku bir bawerî Tirkçetê li vê derê bi qaviye bi hêze li vê derê bahsa li vê derê bikin. Hingî bi qîmet dibe, hingî bi erziş dibe. Ti propagandayê Kurdistanê bomin dike ev nîne beş. Tu xaleke hevbeş navbera we CHP de heye tiştekî wenêzî. No, yani me bêguman hinek xalên demokrasî û hinek xalên gorankariyê de hinek xalên me müşterek hele me îtiraf nekiriye me evê eline daye ev tişta. Ev ne tenê CHP'ye me gelek aliyên jî me daxwazê hevdêtiyên kiriye me daxwaze dewa jî kiriye me daxwaze Gelecek Partî jî kiriye me daxwaze Saadet jî kiriye û me bi HDP re me hevdûtinî çêkir. Yani ev projeyê partiya me me daniya pêşiya xwe ku em ziyaretê hemê aliyên siyasî ne tenê partî em herin sendika em herin komelên demokratîk em herin mafê mirova sendikaya û yekîtiya doktora yekîtiya mühendisa ev tiştek ku ev rêxistinê ku di siyaseta Tirkiyeyê de bi bandorûn tesîrê wan heye ziyaretê bi wan bikin danûstandin bikin birî baweriya xwe pêşkeşî bikin û goyê xwe bidin ewana çi dibêjin ewana yani tenê em nînin ewana çi dibêjin ev projeyê me em me dest pêkiriye civê jî bikin. Em bêne ser mesela ziman. Helwesta we li hemberî vê yekê çi ye û tu kampanyayeke we taybet heye weke peseke? Bo dersa Xuşka hevêdar. Yekek li unsurê herî giring ya nasnameyê Kurd zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî ye. Devlet jî ev yekî baş dizane ji damezrandina devletê Tirkiye hatta îro bi hemî hêzê xwe bi hemî toanê xwe hewl daye xebitiye ku zimanê Kurdî tune bike. Lê zimanê Kurdî tune nebûye belê lawaz bûye belê ew ku Kurdî da axivin hejmerê wan kêmtir bûye û ev zulm zordarî ji her tişe berdewam e belê lê belê distan nikaribû zimanê Kurdî ji holê rake bi tamamê asîmîle bike. Ji bona vê yekê jî parastina zimanê Kurdû pêşvebirina ziman û çanda Kurdî divê bibe armancekî sereke lê partiyên siyasiyên Kurdistanê. Ji bona vê yekê jî 2 sal berî yan takriben 3 sal berî bi pêşniyarê partiya me û bi pêşniyarê aliyên de lê Diyarbekirê me li ser ziman konferansekî mezin me çêkir. Ve ev konferansa da komik pêk hatin. Ev komik lê aliyê hukukiyê ve lê aliyê yasayê ve bo zimanê Kurdî çi betekirin gengeşî kirin roja paştir ev hatin raporê xwe pêşkeş kirin de ev konferansa da hat biryar hat dayîn ki platforma zimanê Kurdî were damezrandin di nav partiyên Kurdistanê de.
ne Partiyen Kurdistan'ı ve gavi ve platforma zamanı Kurdi da cigirtine. Partiyen Kurdistan'ı. Le em dizanın parasına zaman, peşvebirine zaman, beli bu guman karı siyasete, le her usa karı ronakbereye, karı nivskareye, karı civakin sivileye. Le zuruf usa pekat ku hengi ev platform ji partiyan pek bine. Le med zanı ku ev terenake. Lingevi keme. Ev ling ji ronakbire, hunermende, nivskare, o komelin siyasi, civakin sivile. Lingin ha avadikin? Ev lingeke? Me bir yerde bu ku, em konferansa kedi pek binin. Le dervayı valat, le valat, bange puspora bikin, bange komelin demokratik bingen, bange hunermende bikin, bange nivskara bikin. Le koronayı kambak ne heşt. Le me bir yerde ya ku, ev platforma zamanı kurdu her berdavam ve zamanı kurdu her berdavam iroja berdavam. Li zamanı kurdu ligel tora çandu zaman yektiye ki pek yani hevkariyek pek yani kampanyayı ki dest bekir bu pişkiriya zamanı kurdu bu evki zamanı kurdu ve zamanı perverde o resmi. Ev pişkiri kampanyayı berhev kirne imza kir çün Serdani partiyen siyasi kirin, çün Serdani HDP kirin, çün Serdani Deva Partisi kirin, çün Serdani CHP kirin. Gele karı baş kirin bir rastlıya zaman platforma zamanı kurdu. Platforma zamanı kurdu. Le Raha, le Batmani, le Merdini şahakı vekir. Na Xerike, le Vaneji şahakı vekir. Le var da zamanı kurdu. Beguman karı ki baş kiriyor. Le Demek veki hem bir karın civakvi siyasi astank peşyame heve. Diye kekle ve astank hem devlet bu koydu be astank. Yani le Batmani ne heşt ku ama daxuyaniye bidin. Ne tane daxuyaniye bidin. İmza berhevkin, imza berhevkin. Ciber ku avana baş zane. Yani rejim, hükümet baş zane ku zamanı kurdu ji peşve çuna zamanı kurdu peşve çuna kelturu çanda kurdu jibana xatere. Hatta 21 mehe dem heye li peşiya malbatan ji bo zaruê xwe re dersa Kurdî hilbijêrin. Banga we ji bo malbatên Kurd. Banga me divê zamanê xwe hilbijêrin. Zamanê xwe hilbijêrin. Niha ev hikûmeta AK Parti zîrekîtê dike. Dini xo dili xo hilbijêrin. Yani ayinê xo zamanê xo hilbijêrin. Le em dibînin ku li peşiya ayin û bikar anne ayin çi asteng nîne. Bi pêçavan devlet dersê dîne ne o devlet teşvik dike ku dersê dînî zêdetir bin. Ew ki hatiye asteng kirin. Ew ki hatiye peşî lê girtin zamane em gaziya milletê xwe dikin zamanê xwe hilbijêrin. Ji xwe dînê ve destê ve daye. Kes dînê ve jî destê ve negirtiye, kes mizgeftê jî destê ve negirtiye, kes Qur'anê jî destê ve negirtine. Lê Ahmed Xanê ilme hatiye qedexe kirin, û zimanê me ilme hatiye qedexe kirin. û vekî lütfekî nîşandana ku tu dikarî zimanê Kurdî hilbijêrî yan şinavî nebî tu siyarê hilbijêrî yan ev nebî tu dînê hilbijêrî naxêr. Kurd divê zimanê xwe hilbijêrin divê evê de. Gelek spas birêz Mesûd Tek sekreterê giştiyê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê mêvanê me bû zor spas. Ez jî spas dikim mala we.